Slav şev baş evanno hevîdarım herkes baş e. Encama hevdîtin li İmralî de. Çi hate axaftin? Ejwara vê bibêjim, tamam dibêjin hevdîtin erenî derbas biye, agahiyên xweş hatiye dayîn, di derbarê Qesedê de, derbarê bicîhanîna peymana dehê Adarê, adina bera Elşara û Mazlûm Evdê de daxuyaniya Rêzer Abdullah Öcalan heye dibêjin. Peyamên giring dane, lê tiştekî dijî heye, heta 10 sala tiştê ku hatiye axaftin li İmralî nayîne eşkere kirin. Normal divê ne eşkere kirin. Madem nay eşkere kirin çima hûn dibêjin peyam daye. Yani buxara dikevin nava nakokiyê. Yani niyeta wan ew e ku bi zextê yan jî li gorî menfaetên dewleta Tirkiye peyamekî bigînin Rojavayê Kurdistanê. Halbuki em dizanin. Ême menfaeta milletê Kurd çi ye? Menfaeta Rojavayê Kurdistanê çi ye? Em baş dizanin. Milletê me zane. Rêzdar Abdullah Öcalan heta niha çend cara gotiye milletê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê divê qedera xwe bi xwetayîn bike. Divê ew biryarê bidin. Yani ew îrada wan mühim e. Dewleta Tirkiye divê goh bide îrada milletê Rojavayê Kurdistanê. Rast e ne rast e? Min bi xwe jê bihîst. Yani piştî ew qas bangên wî, daxuyaniyê wî Meclisa Tirkiye hêjî li bendiyê ku daxuyaniyekî bide bibêje tamam bila çek û silahê xwe berdin teslîmê colanî bibin çete mete li wê derê yahu çete mete maye dewlet maye li wê derê. Hûn dînin hûn ne serê şêxane. Dewlet maye li wê derê. Devlet hebe jî çima biçin teslîmim kî. Devlet hebe çima xwe biçin belav bikim kî. Tiştekî wisa tune menfaetê milletê Kurd kî îcab dike ew ê bibe. Edî ji vir şûnda wisa ye. Em li gorî menfaetên xelkê pozîsyon nagirin hevan na. Niha Parlamentoya Tirkiye daxuyanî daye Rêzdar Gulistan Kiliçkoçît daxuyanî daye vana em hema buwara parve bikin paşê jî çend gotinê me hene. Parlamentoya Tirkiye ragihand ku hevdîtina endamên komisyonê ya bi Abdullah Öcalan re erenî derbas biye. Mesela Parlamentoya Tirkiye dibêje hevdîtin erenî derbas biye. Erenî tê çi manê? Manê we hûn çûn wê derê we şer bikira yani. Çi ye yani erenî? Endamê komisyonê. Endamên komisyonê ew her sî endamên komisyonê. Îro ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re çûn greva İmraliyê, Parlamentoya Tirkiye di derbarê hevdîtinê de daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Li gorî daxuyaniya Parlamentoya Tirkiye, endamên komisyonê li İmraliyê ji İmraliyê vegeriyane ji xwe erê, hevdîtina wan ya bi Öcalan re erenî derbas biye. Heta saeta dawî jî hin derdor hebûn digot heyeta Parlamentoyê neçûye İmraliyê. Çima nizanim. Çavkaniya wan çi ye nizanim. Ta piştî nîvrê diyar bû, heta serê sibê kifş bû. Daxuyanî hat. Eşkere bû ku heyeta komisyonê diçe İmraliyê. û fotoğraf derketin. Me fotoğraf jî parve kir buwara. Ama dîsa jî hin kes dibêjin neçûye ha neçûye. Lê çû hat. Niha em cih didin daxuyaniyan hevan da. Em binirin Rêzdar Abdullah Öcalan çi gotiye. Ya erenî derbas biye çi ye? Erenî ji bo milletê Kurd çi erenî be ji bo dewleta Tirkiye felaket e. Ev ye ji wara bêjim. Ji bo dewleta Tirkiye çi erenî be ji bo me felaket e. Tiştekî me hevbeş, tiştekî me wisa ku em tê da bibin şirîk tune ye. Vê gavê tune ye. Sibê du sibê çêdiben çêna ben nizanim. Min ji wara çend cara gotiye. Lehengên me ji bo wan terorîstin, lehengê wan ji bo me terorîstin. Vê gavê rewş wisa ye. Pozisyona me wisa ye. Mesela Mazlum Abdî ji bo me general e ji bo wan terorîst e. Mesela Atatürk ji bo me kujer e ji bo wan leheng e. Yani pozisyona me ev e. Em ji bo çi digirin ew bi wî dikenin. Ew bi çi digirin em bi wî dikenin. İşte wisa. Em aniha tam di pozisyonên dijberî hev dane. Hêdî eger em warin ser xeta hevbeş, ew xeta hevbeş ku em dibêjin medeniyet de hevan. Zemîna medeniyetê em li wê derê bigêjin hevû de süper dibe. Ama ew nayên. Ew nayên. Mîndera medeniyetê heye. Kerem kin werin wê derê. Ne tene ew, bila Arab û Faris jî werin.
Kurd jî bila werin. Me Kurd çi qas medenî ne? Me Kurd têra xwe bûne medenî, em xelkê medenî dikin. Kurd bûne demokrat diçin xelkê demokrat dikin. Tiştek wisa tune ye. Tecrüba me ya demokrasî ji ku derê me heta niha çend dewlet bi rêve birine hevalna. Me çend sazî bi rêve birine. Sazî ku îro em bi rêva dibin çi qas li gorî pîvanên demokrasiyê tên bi rêve birin. Yani dibe em hinekî li xwe vegerin. Rastiya xwe bibînin. Tu tecrüba me ya demokrasiyê divê dünyayê de çînebiye. Me xwediye nediye em di nava rêxistinên çekdarî de ne, di rêxistinên otorîter, saziyên otorîter, bi talîmat, bi emir tim rêva çûye. Eşîretên me ê li Kurdistanê tamamen di nava feodalîzmê de wenda bûne. Malbatê me tamamen xwedî mantiqekê feodal in. Yani em dûrî demokrasiyê ne. Hemî tiştê ku hûn dizanin derbarê demokrasiyê de ji bîr bikin. Tiştekî wisa tune ye. Demokrasî ne wisa ye? Demokrasî divê merov bihemîne. Merov fikra li hemberî mirovan tam li dijî mirovan be jî divê merov bihemîne, qebûl bike, rêz û hurmet nîşan bide. Demokrasiyê de veya ji me ye veya ji me nine tune ye. Binêrin ez ji we re tiştek din bêjim. Mesela numune bidêm. Wî rojî ez bi camîrekî raxifîm, yani hunermendekî bi nav û dengê jî. Mesela ne alîgir bû ku şaredariyên me ji bo hunermendên Kurdan û bi serê xwe tev digerin, ne girêdayê hin saziyane, mesela konseran organîze neke. Bi min pir balkêş hat, antîdemokratîk hat. Şaredariyekî li Bakurê Kurdistanê ya temamê millet e, ya temamê hunermendan e. Kêfa millet ji kîjan hunermendî re were, ew şaredarî mecbûr e wê konserê organîze bike. Mecbûr nebe jî nikare firqî bixe navbera hunermendan mesela. Qet nebe nikare firqî bixe. Fikrê min ê siyasî cuda be û pêşî li min bigire astengî derbixe veya dikeve faşîzmê. Nabe. Hunermendê me li ser vê xetê ne mesela. Ew qas salan e li Ewropayê dijîn, hê jî ew qas ja nîmetên demokrasîya li Ewropa jî fayde dibînin, ama hê jî bi xwe nebûne demokrat. Problem di wê derê de ye. Ez bi xwe li dij wê yekê me ku mirov firqî bixe navbera hunermendê xwe, navbera milletê xwe, navbera rewşenbîrên xwe, navbera şaredarên xwe, veya ji me ye veya ne ji me ye. A fikrê vîya ê siyasî cuda ye. Ya cuda be, bila cuda be ji xwe ya. Em mehv bûn bi eynî fikrî ya. Ji kerema xwe re hinek fikrên cuda bînin ya. Pêdiviya me bi fikrê cuda heye. Ji ber vê yekê em li hev dicivin, ji ber vê yekê em bi hev dişêwirin. Ji ber vê yekê em YouTube çê dikin, kanalên televizyonê çê dikin. Wextê fikrê me hemî wekî hebe çi îcab dike bicivînan. Çi îcab dike em qasa xwe biqelîşînin di YouTubean de. Wextê ku pêdivî tenê bi yek fikrî hebe. İcab dike? Na. Wê demê çi ye? Divê merov bînfir hebe. Ez behsa toleransê jî nakim. Tolerans ew jî tiştekî din e. Yani mîna ku fikrê te nuqsan e, dîsa jî ez tolere dikim. Ez behsa wî jî nakim. Merov rêz bigire ji hev re. Veya yek hevanda. Niha em ji mijara xwe dernekî. Ji mantiqên antîdemokratîk, mantiqên ku ji medeniyetê dûr in, ez nikarim rawgirim. Hele di vê sed salê de, sal 2025 nikarim. Ji bo dibêjim, wextê ku em xelkê dawet dikin ser mîndera demokrasî û medeniyetê, divê pêşî em medenî û demokrat bin. Gotina min a dawî ev e. Li gorî daxuyaniya Parlamentoya Tirkiye endamê komisyonê ji İmraliyê vegeriyane hevdîtina wan bi Öcalan re êrênî derbas biye. Di daxuyanî de hate destnîşankirin ku duwarê yekbûna civakî, perspektîfa herêmî de encamên êrênî hatine bidestxistin. Komisyonê ragihand ku ji pêncê tebexa 2025 ve ku civîna yekem hatiye kirin, heta niha 18 caran civiyane guh daye aliyên eleqedar ên pêwendîdar. Biryara çûna İmraliyê çawa derket, di daxuyanî de hate bibîrxistin ku di civîna 18 de ya ku 21 vê mehê pêk hat, bi dengdanê biryara godarîkirina li Abdullah Öcalan hate dayîn. Bi piraniya dengan. Li gorî vê biryarê şandeya komisyonê îro çû greva İmraliyê. Di daxuyanî de hate
diyarkirin ku li dû banga aştî û civaka demokratîk a 27 Sibatê li gel daxuyaniyên li ser xwe fesehkirina PKK danîna çekan pirs hatine kirin ji Abdullah Öcalan. Hate destnîşankirin ku di çarçoveya pirsên li ser bi cîhanîna peymana dehê adarê ya di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de beyanên berfireh hatine wergirtin. Mesela ev her du hevok pir balkêş in, bala welê hevan. Binêrin çi dibêje. Li İmraliyê sê endamên komisyonê rûniştine bi Abdullah Öcalan re ketine diyalogê. Bi giranî jê pirsan dipirsin. Li ser çi pirsan dipirsin? Dibêjin vê mijarê veke. Banga aştî û civaka demokratîk ya ku 27 Sibatê hatiye eşkerekirin dibe veke. PKK çawa xwe feseh kir? Çima xwe feseh kir? Aniha çi qasî PKK hatiye feseh kirin? Aktivîte xebatên rêxistin û tevgerê aniha di kîjan astê de ye. Mesela. Li ser van mijaran pirs jê pirsîne. Ev fesehkirin kîjan tevgeran digire nava xwe, kîjan nagire nava xwe. Rojhilatê Kurdistanê, Pejake, Şengalê, Temamê Rojava, Afrikayê, Kurdên Japonyayê digire nava xwe, Kurdên Serhîvê. Li kudra koşê dünyayê Kurdekî heye, demança wî hebe, ew vî demança xwe bavêje navêje. Li kudra dünyayê YouTuberekî heye, rojnamevanekî heye, li hember dewleta Tirkiye tê dikoşe, yan jî rastiya komkujiyên dewleta Tirkiye tîne ziman, ew ê dev ji van aktivîteyê xwe yê rojnamegeriyê berde bernede. Derdê dewleta Tirkiye hemî ev e. Wana hemî diçe ji kî dipirse? Ji Abdullah Öcalan dipirse. Yani dibe hêz û quweta te, teqeta te heye, tu hemîyan bêdeng bikî. Wa henek nakim ha, rastî. Derdê dewleta Tirkiye ev e. Çi qas encam digire nagire ew meselekî dine ama em dizanin encam nagire. Rêzdar Murat Karayılan doh got ev pêvajoyek ku em di nav dane ber bi deverekî de diçe ku em têda bi ser dikevin. Em têda bi ser nekevin, em têda nameşin. Ya doh pir maqûl axivî. Ez ji wara tiştek bêjim, tenê parantezekî vedikim digirim. Rêzdar Karayılan dibêje milletê me dema ku vê pêvajoyê rexne dike bila netirse. Bila rexneyê xwe pir bawekî vekirî bîne ziman ji ber ku ev tekoşîna me tekoşîna gel e. Dewa me dewa gel e. Milletê me eger bi niyetekî pak ji bo xatirê pêşaroja xwe me rexne dike, em rexneyê wan li ber çavan digirin, dinirxînin, em rêz û hurmetekî mezin nîşanê vê rexneyê wan didin. Dibêje Rêzdar Karayılan. Min bi xwe teqdîr kir mala te ava xwezî hemî hevalên me ê di nava tevgerê de bikariba saetê rojê saetekî na rojê 10 deqe mîna Karayılan bifikiriyana. 24 saeta da 10 deqe bifikirin ew qas bes bû. Yani tehemmül bînfirehî nîşanê fikrên cuda bidin. Nîşanê rexneyan bidin. İnsanekî rexne kir gazî bikine bêjin heval te rexne kiriye were em dixwazin rexna te guhdar bikin, te xwe qelişan na. Rast e ne rast e. Hevan no em didomînin. Wekî din çi hatiye pirsîn ji Abdullah Öcalan. Di çarçoveya pirsên li ser bi cîhanîna peymana dehê adarê. Peymana dehê adarê di navbera Elşara û Mazlûm Abdî de hatibû imzêkirin. Di derbarê vê de jî ji Abdullah Öcalan pirs hatiye pirsîn. Beyanên berfireh hatiye wergirtin. Ya çi eleqa Öcalan heye bi peymana di navbera Elşara û Mazlûm Abdî de. Ya vana dînin. Ez dubare dikim îradeya milletê Rojavayê Kurdistanê heye, îradeya milletên Sûriyê heye. Türkiye mecbûr e rêz û hurmetê nîşanê biryarên van milletan bide. Va gotina min ne gotina Abdullah Öcalan e. Wî rojê min xwend. Encamên erênî hatine wergirtin dibêje Meclîsa Tirkiye. Di encama hevdîtinê de duwarê yekbûna civakî, bihêzkirina biratiyê, duwarê pêşxistina pêvajoyê li gorî perspektîfa heremî encam erênî
pozitif hatine vergirtin. İdehadi. Mesela duvarı yekbuna civaki beheskirna biratiye peşkıstina pevajoy de encamên erênî hatine vergirtin. Heta niha hevanno astengiya li hemberî biratiya Kurd û Tirkan me Abdullah Öcalanê ku hûn diçin jê erênî werdigirin. Abdullah Öcalan heta niha kengê biye asteng li pêşiya yekbûna civakên Kurd û Tirk. Ê ku biye asteng biryarên Meclîsa Tirkê ne. Ê ku biye asteng biryarên Tayyip Erdogan û Devlet Bahçelî bixwe. Ê ku Selhedîn Demirtaş û hevalî û avêtin hepsê ew bixwe. Hûn çima diçin erênî peyamên erênî ji Abdullah Öcalan digirin ji bo yekbûna civakê. Ma çi eleqa wî pê heye? Yani mîna ya îmajekî wisa nîşan didin heta niha Öcalanê di hepsê de biye asteng li hember biratiya her du miletan. Öcalanê di hepsê de biye asteng li pêşiya yekbûna civakên Kurd û Tirk. Mana hemî virin derewin tiştekî wisa tune ye. Dewleta Tirkiye bixwaze biryaran bigire, qanûnan derbixe, hemî Kurdistanî û Kurdên ji ber dawa Kurd û Kurdistanê ji hepsê derxe, Öcalan tiştekî nabêje dibêje bravo, mala we ava dibêje. Hûn çima diçin dibêjin peyamên erênî da ye. Öcalan ji xwe berê de dixwaze. Pêncî sal e dixwaze. Ji ber vê yekê baweriyan bi dewleta Tirkiye naye. Sankî gava ev tune, mîna ku gava vê tibin Öcalan bû be asteng. Tiştekî wisa tune ye. Komisyon wê ji neho pê ve ji bo encamên xwe bigîne dawiyê ew xebatê xwe bidomîne dibêje. Çavdarêya ku komisyon 26 mijdarê bi rojeva hevdîtina bi Abdullah Öcalan re li hev bicive, eger komisyon bicive, endamê komisyonê yên ku çûne îmraliyê di civînê de wê detayî hûrguliyên hevdîtina bi rêber Abdullah Öcalan re parve bikin, dibêje. Ev jî agahiyekî ye. Ez dibêjim qey hate femkirin 26 mehê nesbê du spê yani çarşemî. Çarşemî komisyon wê li hev bicive, her sî endamên komisyonê ku çûne îmraliyê ew ê bi qismî hin tiştan parve bikin. Ya jî hemî tiştê ku axivîn ew ê parve bikin, lê 10 salan wê veşartî bimîne. Bifikirin. 10 salan wê veşartî bimîne. Ha divê naberê de Öcalan li meclîsê bû fermî erê. Meclîsê têra xwebas Abdullah Öcalan û Serokê Kurdan kir erê. Ev alî pozîtîf ê meselê ye. Heta niha ku zimanê Kurdî qedexe dikirin, X dinivîsandin, weke terorîst başû pênasê dikirin, aniha mecbûrman veya serkeftinekî ye bifikirin. Dewleta Tirkiye ku aqwasa xwe qelişand ji bo tunekirina Kurdan, di dawiyê de êdî ji ber tirsa İsraîlê, ji ber tirsa Amerîkayê, ji ber guherîn û veguherîna rojata navînê ne mesele ye, di dawiyê de mecbûr ma biçe berlingê Abdullah Öcalan û jê re bibêje ka were me xilas ke van civakan li hev bîne. Aha ez nabêjim gava me bi hev re xwend. Yani ji bo yekbûna civakan peyamên erênî da ye. Vaya serkeftinekî ye. Hakikaten bravo Rezîr Abdullah Öcalan. Te ev dewlet bir heta bernîgê xwe û te ew xistin rêzê serok û wekîlê wan süper e. Bila ev jî serkeftina Kurdan be, bila ev jî ji wan re bibe derd. Tamam. Ê min baweriyan bi dewleta Tirkiye tune ye. Kê nabêje? Ji bo çê bibe dibe ev dewleta hey hilweşe, nifşa nû were ser hukm, bi nifşa nû re em bikaribin li hev bikin. Ew qasa ê me zelal daxivim. Qet ne mesele ye. Gulistan Kılıçkoçyiğit endama komisyonê piştî civîna bi Abdullah Öcalan re ragihand ku wan behsa hevdîtinekê nû nekiriye. Yani ji vir û pê ve ew ê carekê din biçin îmraliyê, neçin îmraliyê, divê tiştekî wisa biryarekî wisa me nedaye. Endamê komisyona hevgirtina netewî li parlamentoya Tirkiye hatiye avekirin. Ji xwe îro ji bo hevdîtinê çûn Abdullah Öcalan. Ya Gulistan Kılıçkoçyiğit daxuyaniyekî taybet daye Rûdawê. Me ji wê derê girtî ez bi we re parve dikim. Derekê de negotiye yani. Wisa daxuyaniyekî nedayê çapemeniyê. Bawer dikim wisa ye. Dibêje ew jî dibêje hevdîtina bi Abdullah Öcalan re gelekî baş derbas bû. Gelekî erênî derbas bû. Mesela ew gelekî baş û gelekî erênî çi xwe de dihewîne? Tê çi manê? Ew e esas mesele. Ji bo fayda Kurdan yan ji bo fayda Tirkan.
Yani ji bo fayda her duyan. Tişta ku em dizanin, em fikri Abdullah Öcalan dizanin. Faydaya milletan di fikre, tamam. Ha, merv haqqê netewî Kurda lê zêde dike, ew dî ew problema me ye. Problema me ye. Em ê di mücadeleya fermî di çarşovê Tirkiyeyê em ê dawa mafê netewî bikin. İjar tiştekî dî ji we re bêjim, binêrin. Em vedigerin Tirkiye. Eger hemî milletên me, rewşenbîrên me, rojnamegerên me bahsa mafê netewî Kurdan bikin û werin girtin berpirsiyar kî ye? Ez vî berpirsiyarê digerim. Ew însanên ku an hat bêjin pêvajo bi ser dikeve em vedigerin Tirkiye qanûn heye her tişt temam dibe em dikarin tekoşîna xwe a siyasî bimeşînin. Ê ku garantî didin em jî di çarçova wê garantiyê de diçin em behsa heqê netewî Kurdan dikin di çarçova Tirkiye de. Em sibê werin girtin wê çawa bibe? Hesabê wî kî bide? Hûn ê bibêjin ev tekoşîne? Na, wisa nabe. Eger rîska girtinê li derekî hebe merû naçe wî welatê. Hemî ev qayde û quralekî dunyayê ye. Binêrin anha Kurdên ku tên serî li penaberiyê didin li Ewropayê hevanno, dewletên Ewropayê li gorî pîvanên netewî yek tiştekî, du tiştan ji wan dixwaze. Dibe ji min re îspat bike ku dema tu vegerî welatê xwe rîska girtinê heye. Nabêje sedî sed jî ha. Rîska girtinê heye tune, tu wî ji min re îspat bike. Rîska girtinê hebe te naşîne. Çünkü vaya ji bo xelkê azadiya seyahetê pir mühim e. Azadî pir bi qîmet e. Tu dewletekî nikare te ji mafê te bike te bavêje hepsê. Nikare. Ji bo me biye tiştekî ji rêzê ya heval hat girtin. Rabirdiya wî ya zîndanê heye. Ya vaya felaket e, felaket. Dewletekî nikare te bavêje hepsê sirf te ew dewlet rehne kiriye. Ez behsa dizî û gendelî û tecavûz û tacîzê nakim. Fikir. Tekoşîna ilmî a zanistî, a zanînê çi dibêjin bibêjin. Te fikrê xwe beyan kiriye. Niha hevan na. Tamam. Hat fehmkirin ez dibêjim. Sibê du sibê tekoşîna ji bo mafê netewî eger di wê tekoşînê de em werin girtin kî berpirsiyar e? Rêvebirên vê pêvajoyê berpirsiyar in. Çünkü wê demê em hatine xapandin eger em werin girtin. Çünkü êdî em nikarin derkevin. Em werin girtin em nikarin derkevin. Dewleta Tirkiye xefik zatîne. Dibêje werin problem tune em hemî vedigerin hemî sînora digre û rojekî operasyon pêk dîne yan jî darbeyekê eskerî pêk dîne her kesî davêje hepsê êdî tekoşîn mekoşîna siyasî ew ê nîşanê me bide di hepsê de. Em ji ber xwe dernaxin. Tecrübeyên me û tecrübeyên wan dîroka wan vê yekê bi me de zanîn. Gulistan Kiliç Koçî da zanîn ku ew wekî şande agahiyan bidin komîsyonê sibê du sibê 26 mehê li ser egera serdanekê nû jî wiha got me li ser serdanekê nû dibe me guftûgo nekiriye, me nîqaş nekiriye. Tê gotin ku komîsyon wê roja çarşemê 26 vê mehê bicive şande wê agahiyan bide endamên komîsyonê. Di şandeya çû İmralyê de şandeya ku îro çû İmralyê de kî hebû? Gulistan Kiliç Koçî hebû ji Dem Partiyê. Hebû. Hüseyin Yayman hebû alîkarê serokê giştî AKP. Fethi Yıldız hebû. Hebû. Alîkarê serokê giştî MHP. Her sê çûn İmralyê. Hevan not tiştekî bi êş bu ara par vekim ji kerema xwe re li me biborin vê şevê lê merû mecbûr e. Berpirsî Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzidî a Ravednî Hüseyin Qadî diyar kir ku li Şengalê gorekê din a komî Kurdên Êzidî hatiye dîtin. Hüseyin Qaidî ragihand ku li başûrê navçeya Şengalê gorekê din a bi koma Kurdên Êzidî hatiye dîtin lê heta niha nediyar e ka çend cenaze di wê gorê de hene. Şêwirmendê karûbarên Êzidiyan ê Seroketî Herêma Kurdistanê Hüseyin Qaidî
çi dibêje derdora gorê hatiye têlkirin lê nediyare çend cenazê tê de hene. Ew ê di demên pêş me de vê bikin. Bawer dikim heta niha dibêje nod û çar gorên bi kom ên Kurdên Êzîdî hatine dîtin, heftê ji wan hatine vekirin. Ji aliyê Daişê ve hatin kirin. Bi Sulman. Bi Sulmanên ku ji bo biçin cinnetê kuştina Êzidiyan fers kirine. Ji bo biçin cinnetê Êzîdî dikujin, saxî dikin gora, qîz û jinên wan direvînin. Sirf ji ber ku Kurd in. Sirf ji ber ku ne bi Sulman in. Sûçê xwe jî dixin stûyê Xwedê. Divê Xwedê emir kiriye. Di vê naberê de di çarçoveya bernameya 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a cîhanê de Yeketiya Rewşenbîran a Kantona Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê civînekî li dar xist li Kuderê li Amûdê, bajarê Rewşenbîran. Ez pir Amûdê merak dikim. Hemû hevala dostê min Amûdî ne. Di vê naberê de me behsa Amûdê kir gelek hema hemî Rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê ji Amûdê ne. Di civînê de endamê yeketiyên bajarên Amûdê û Qamişlo beşdar bûn. Di vê naberê de yek ji nivîskarê me Amûdê Helîm Yusuf min ew îhmal kiriye, ev demekî ye û civîn bi civîn digere. Pirtûkên xwe dixwîne, konferansan organîze dikin, civînan organîze dikin. Lê demekî dirêj min cih nedaye civînên wî. Heqeten niha ez dawiya vê bültenê de cih bidim ê baş dibe. Ez binêrim ka çi kiriye çûyê Kuderê geriyaye. Hevan da nûçeyekî din heye, hinekî drame hinekî jî komîk e mîzahî ye. Binêrin. Jinikekî ji tabûtê sax derketiye. Çawa derketiye? Çawa derketiye? Li Taylandê jineke 65 salî ya ku dihate zanîn ku miriye xistibûn tabûtê, beriya merasima cenaze yani beriya ku bikin çal zindî derket. Dema ku xizmê wê li perezgehê bûn, deng ji tabûtê hate femkirin ku jinik nemiriye, jinik sax e. Ja derdê ser derda da doktor hindik maye organê wî jê ke li xelkê bilav ke. Tam beriya vê. Bangkok Post ev nûçe belav kiriye. Birayê wê jinê diyar kir ku rayedaran şevekî berê agahiya mirina wê daye. Piştî temamkirina karên fermî yani wî tespît bûye, îspat bûye ku jinik miriye, wan cenaze bi tabûtê biriye perezgeha Wat Rat, ew jî li gorî usûla wan a olî birine wê derê cî îbadetxanê. Derdê me binêre, derdê hineka min êre. Jinik wê miriye nemiriye, wê saxî filitiye. Baş e. Rayedarê perezgehê dibêje hevano ji ber nebûna belgeya fermî ya mirinê nexweşxanê bexşîna organan qebûl nekiriye. Heh. Yani jinik heta niha îmze nedaye ku ez organê xwe bexş dikim. Ji ber ku îmze tune belge tune nexweşxanê organê wî ji nava dil wî jê nekiriye, xelkê belav nekiriye. Waya tiştekî baş e. Jê bikira çûbû jinik, afir û safir çûbû. Ja paşê şiyar bûye. Dema ku ewilbenda belgeyan bûne deng ji tabûtê hatiye. Yani belkî jî saetekî dereng bimana malbatê min destûr bida ji bo organên wê jinik diçû. Dema ku deng ji tabûtê tê ew tabût vê dikin dibin welhasîl radibe ser xwe nefesê digre yani. Dî çi bike? Yani merûv hinek baldar be baş e ya. İnsanekî hema ji xwe çû merûv saxî nexe çal rind dibe. Yani li Kurdistanê beriya niha tiştê wisa pir çêbûne. Merûv hinekî baldar be. Ez anha viya vê dikim hevano. Tiştekî nîşanê we bidim. Deqekî. Kam min soz dawe min got ez hevalê xwe par vê dikim bu ara. Nivîskarê me Amûdî. Ne?
Halim Yusuf. Pirtûkî ez dixwazim hûn bixwînin eger îmkanê we hebe. Baş e. Tamam. Hat em wisa li çend fotoğrafî binêrin başê eger rojekê bibe mîvan em ê bi hev re nas bikin. Em ê bi hev re lê godar bikin. Ev semînerên wî ne, şevên wê yê îmzekirina pirtûkan e. Pirtûka xwe dide naskirin. Helîm Yusuf ji Amûdê ye. Ji Rojavayê Kurdistanê. Ê me dixwest ku em van tiştana bi rêya YouTubeê bikin. Xweş dibe. Sohbetên edebî ne. Baş e bi vî şeklî. Ya dîmenê min çima cemide heqeten mifhem nekiriye. Mifhem nekiriye. Ji ber kompîterê ye. Ji ber cihazê min e. Ji ber kamera min e min tiştek jî fehm nekiriye. Hevan no. Eger binêrim nûçeyên deqeya dawî tune be ez tiştek ji we re dibêjim. Nûçeyên deqeya dawî ku dirê bûn? 5-6 ajansê min hene ez li wan digerim. Euronews jî di nav de ye. Ez hema ji we re bêjim. Netewên yekbûyî ya doh tiştê ku Rêzdar Murat Karayılan got dibêje li neteyên yekbûyî çima temsîliyeta Kurdan tune ye. Gil û gazên cî wî hebûn mesela. Mesela dixwast îro netewên yekbûyî daxuyanî daye dibêje em dixwazin li Rojavayê Kurdistanê geşbûnên aborî bibînin. Tu geşbûnên aborî çawa dibînî? Keko tu netewên yekbûyî tehê statûya Rojavayê Kurdistanê nas nekiriye, tehê Kurd nas nekirine, nûnerekî Kurdan li netewên yekbûyî tune ye, yek karsazekî navnetewî nayê Rojavayê Kurdistanê li wê derê fabrîkaya vê nake, tu dibêjî ez dixwazim geşbûnên netewî aborî bibînim. Me tiştî ku se dibe ya. Heqeten me henekê xwe me dikin ya. Beriya geşbûnên aborî keko ji aliyê siyasî ve me nas ke hela. Ez nûçe wî naxwînim wî protesto dikim ez dibêjim beriya her tiştî dibe ji aliyê siyasî ve me nas bike. Hevan no. Ez dikarim spasiya we bikim. Ji ber eleqeya we ji bo kanala me, ji ber endametiya we, hûn di van rojan de gelek bûne endam, hûn bûne abone. Ez ji we razî me, Xwedê jî ji we razî be. Dehadê. Sibê em ê bernameyekê têr û tijî ji we re amade bikin. Di derbarê pêvajiyê de ez dibêjim ew xwesa bes e. Naveroka eger hûn li benda naveroka diyaloga di navbera komîsyon û êcalan de ew jî bîr bikin. 10 salan naye eşkere kirin. Ew ji we re bêjin. Tenê dibêjin erênî derbas bê. Ji erênî jî em nizanin çi ye. Em nizanin çi ye. Fayda meşqatê de heye em nizanin. Ama tiştekî ne li gor fayda milletê Kurd be Öcalan îmza nake. Ez wî dizanim. Ez wî dizanim. Yani ez tiştekî ji we re bêjim deka canan ji bo merov bigêje menzîla xwe, adrêsa xwe, canan îcab dike merov rê tam dûz neçe. Canan îcab dike merov hin bikeve hin vîrajan. Wextê dikevî vîrajan zigzag çêdibin, dibe ku tu canan şûrma werî. Ama cardin di rêyekî din de diçî. Ez dibêjim qey niha dem bi dem dewra ku em tê dane, em dikevin hîn vîrajan, wextê em şûn vetên ji we vetirê em ber bê têkçûnê vediçin. Ez wisa nafikirim. Ez wisa nafikirim. Temam me dewlet çê nekir, temam me serxwebûna xwe îlan nekir, ama milletê Kurd jî pozisyona milletê Kurd nemîne yê xelkê ye. Em di nava çar dewleta de perçebûne. Zehmet e. Bifikirin dewletekî mîna dewleta Tirkiye endama NATOyê temamê hebûna xwe daye ji bo tunekirina Kurdan. Ew qa serhildanê Kurdan çêbûn hemî têk bir di dawiya dawiyê de
ev tevgera me a ciwanan dest pê kir. Ez dibêjim tevgera xortan keçan a ciwanan dibin navê Partiya Karkerê Kurdistanê de. Elbet gelek rêxistinên dijî heye kedawan divê mirov ji bîr neke. Mesela yek ji kesê ku ez heyranim Saîd Kırmızı Toprak. Doktor Saîd ez pir ketim bin tesîra jiyana wî. Doktor e. İş û karê xwe berdide, malbata xwe berdide, derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Pêşmerge tedavî dike. Bi wan re eleqedar dibe. Hemî pêşmerge dibin heyranê wî. Başê tê kampekî çêdike, şerê gerîla dixwaze bide dest pêkirin. Ez behsa salên heftê dikim. Yani 10 sal beriya PKK yani. Başî îftirayekî dixin stûyê wî, kuştin miştinekî dixin stûyê wî, jaliyê pedekê ve tê girtin, başê jî tê înfas kirin. 6 mehan di hepsê de dimîne. Ew jî îstixbarata Tirkiye. İstixbarata Tirkiye li pê digere bi şeklekî bi fitne fesadî Saîd Kırmızı Toprak bi şeklekî ji holê radikin. Peki. Ez fotoğrafê nîşanê wedim. Evet. Kırmızı Toprak Saîd. Maksat ez bu bi vê wesilê me ew bi bîr anî heqeten baş bû. Ez dixwazim fotoğrafî jî nîşanê wedim. Li ser vê camerê kesayetiyekî giringê Kurdan e. Merov hinekî lêkolîmîkê baş e. Di sala 1935 de hatiye dûniye, heftê û yekan de hate iqdamkirin li Başûrê Kurdistanê. Bavekî fermî hat iqdamkirin ha. İja çawa rewşenbîr bû, çawa doktor bû, di kîjan şertan de dixwînê binêrin ev sala 65 e çawa modern li xwe kirine. Zarokî wî binêrin, li ber devê golê, jiyanekî çawa jiyaye. Çîroka wî ya pêlavan heye. Di nava feqîriyê de xwendiye. Heta xwend, heta bû doktor çi halî? İja wextê diçe Başûrê Kurdistanê bi niyeta tedavîkirina pêşmergeyan dibe hevalê pêşmergeyan. Herkes jî hez dike ama qeder dîsa di dawiya dawiyê de tê kuştin bi destê mîta Tirk e. Dibêjin mîta Tirk e. Yani ê ku jer her çend Kurd bin jî mîta Tirk daye kuştin. Fitne fesadî û falan bêvan komplo. Di encama komplekî de dan kuştin. Heftê û yekî de. Ji qedera wî wisa bû. Yani tiştek ku virê derê dixwazim bêjim tevgera ciwanên Kurdistanî ê Bakurê Kurdistanê mezin bû. Bi vêya veya berdewama Şeyh Saîd bû. Seyid Rıza bû. Seyid Rıza berdewama Şeyh Saîd, Kırmızı Toprak berdewama Seyid Rıza bû. Mazlum Doğan berdewama Saîd Kırmızı Toprak bû. Velhasıl heta îro hatiye. Îdî berdewama wî çi hatiye nizanim. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş.